Banka ku 21 Sibatê hate kirin ku pêvajoya şer û pevçûnê ya 40 salan bi dawî bike û pêşî li siyaseteke demokratîk, hukuk û dadê veke. Em weke hunermend dibêjin ku em li gel vê bangê ne û piştgiriyê didin wê. Hevalên ku di nav 34 salan de di xebatên çand û hunerê de ket dane û di vê rêyê de canê xwe dane, em wan bi rêzdarî û bi minnet bibîrtînin. Çand û hunera şoreşker awan afirandî, hiştiye ku eş û şahiyên gelê me, ziman, çand û nirxên gelê me bigihîjinin roja îro. Weke ketkarên çandê yên vê pêvajoya zehmet, em ê bi berdewamiya vê mîrasa wan bidin jiyandin. Rêzdar Abdullah Öcalanê ku ev 26 salin li girtîgeha girava Ümraliyê de dibin pergala tecrîtê de tê ragirtin, hewîldanên wîyên aşîtî û banga wî ya aşîtî û civaka demokratîk re li gel jiyaneke nû vekiriye û hesreta hemû gelan e. Ev bank mizginiya destpêkeke nû dide. Ev pêvajoya nû ya li pêşiya me barê guherîn û veguherîna weke peywir û misyonekê herî zêde dide ser pişta me rewşenbîr û hunermendan. Em careke din dixwazin bi bir bixin ku hunermend dengê wijdana civakê ne û ji ber vê yekê jî weke peywir û misyon di vê civakê ron bikin. Em careke din dixwazin bi cih bînin ku em piştgiriyê didin vê bangê û em ê vê yekê bi rêzdarî û bi tevahiya raya giştî tînin zanîn. Navenda Çanda Mezopotamya'yı. Ve bölgemizi saran savaş ve şiddet sarmalının yıkıcı etkisi altında halk